Haziran? Nereye düştük? ...26 yaşında ve 3 çocuk babasıydı. Ramazan bayramı arefesinde hatim duasını yaptıktan sonra camiden eve dönerken mürted zihniyetin yandaşları tarafından saldırıya uğramış, linç edilmeye çalışılmış, en sonunda da silahla vurularak şehit olmuştu. Şehit Hacı Ahmet Kantar, Susa Camisi şehidi, Şehit Hüseyin Çetinkaya, Susa Camisi şehidi, şehit 71 yaşında 4 çocuğu ve 20 torunu vardı. Evinden memurluk yaptığı okula giderken mürted zihniyetin saldırıcı sonucu şehadet şerbetini içti. Sonra Susa Camisi ziyareti olacak. Ses Ses yapıyorsun. Sadece ses geliyor. Radyo değil ya. Yani Silvan'ın 162 tane köyü vardı. Niye özellikle Susa'yı seçtiler? Bunun bir sebebi, bir nedeni vardır. Bunun sebebi Susa'da İslami dava her eve giriyordu. İslami tebliğ her eve giriyordu. Onlarca genç şu gördüğünüz bu camide, bu küçücük camide Kur'an dersi almaya başlamıştı. Silvan'ın birçok köyünden mezrasında, Silvan merkezine hatta Kandil'e kadar işte Susa köyünde İslami dava büyüyor. Gençler İslami davayla tanışıyorlar. Gençler camiye gidip Kur'an dersi alıyorlar. Ve Şehit Hüseyin gündüzleri Silvan'da İslami davayı halka götürüp kahve kahve dolaşıp İslami davayı tebliğ ediyordu. Geceleri gelip ev ev dolaşıp İslami davayı Susa'da tebliğ ediyordu. Meyvanên bi qîmet dema ku dîrok 26 Hezîrana sala 1992 nîşan dida êş û xemgîniyek gelek mezin ketilan. Deh insanên mesûm û bêguneh li camiya gundê Susayê bûn hedefa guleyan. Örgüta mürted û xaîn li meya fariqîn li warê Zembîlfiroş li camiya gundê Susayê Müslümanan weka cihûyan qetil kirin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب وما علينا إلا البلاغ المبين. وآية لهم الأرض الميتة أحيينا. Oysa tam anlamıyla iman etmiş Müslümanların zulme boyun eğmeleri söz konusu olmazdı. Muvahhidler din ve millet hainlerinin zulmüne karşılık İzzet sancağını dalgalandırdılar. Müminlerin imanlı direnişleriyle sersemleşen din düşmanları türlü türlü hainliklere başvurdular. Bu hainliklerinin bir örneğini de Susa'da sergilediler. Gerçek ve karanlık yüzleriyle Müslümanların karşısına çıkamayan bu korkak caniler asker kılığında camiye baskın düzenlediler. Cami cemaatini duvar önünde topladılar ve ellerini arkadan bağladılar. İslami mukaddesatlarımıza ağır hakaretler yağdırdılar. Allah'ınız nerede? Gelip kurtarsın sizi diye dediler. En sonunda da elleri bağlı bu kardeşlerimizi otomatik silahlarla taradılar. 15 müminden 10'u şehit düştü. Bişîne lewra îro hezîne Birîne susa susa birîne Bişîne lewra îro hezîne Ey susa derdê min gula min boy La birava birîna min boy Dilê min ker kir zarîna min boy Paşî tevrabûm qêrîna min boy Mazlumsun susan Allah için müminler vuruldu caminde Mazlumsun susam, mazlumsun susam Allah için müminler vuruldu caminde Yer gök haykırdı Duymadın mı susam, duymadın mı susam Vuruldu caminden Duymadın mı susam, duymadın mı susam Xwedayê mezin li we bibarîne lanetê ji wexta dünya ava bû hetanî qiyametê hey û ji Xweda natirsin û ji ebda jî eyb nakin we ew Müslüman kuştin camî û îbadetê Ey ümmeta pêxember ma win nagrin îbretê ev ne yarê İslamê çi dikin ji serê ümmetê Hûn ê kengî şiyar bibin ji vê xewa xefletê serê xwe rakin li ber vê zilm û xiyanetê Bira Kurda şehîdê camiya gundê Susayê heta dünya ava be ji dilê me dernayê wê meşale û ronayî be daîmî li pêşiya me Veka kula şehide Kerbela û Beytullahê أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hûn tev de bi xêr hatine birayên ezîz, xwehên ezîze Xwedê Teala we muhafaze bike, Xwedê Teala xêra we mezin ke, mukafata we mezin ke ku hûn di vê germaha de hûn hatine vê dirê we şehîdê xwe ji bîr nekirine, dawa xwe we ji bîr nekiriye. Gelî bira, Xwedê Teala Celle Celaluhu ji bo bi temamê esma û sîfatê xwe were naskirinê, Xwedê Teala însan û mexlûq xuliqandine. Kaînat ji bo însan xuliqandiye, însan jî ji bo xwe xuliqandiye. Xwedê dibê xeleqe lekum ma fil erdî cemî'a sexxere lekum ma fis semawatî we ma fil erd. Tiştê di erdê de Xwedê tev ji bo însan xuliqandiye. Erd û asîman tev di xizmeta însan de ye. Ama însan jî ji bo Xwedê. hatiye xulqandin, Wema xelaqtul cinne wel inse illa liya'budun. Min ins û cin ji bo xwe xulqandine Rebbê kaînatê ji bo îbadetê xwe min xulqandiye dibêje. Xwedê Teala heyat kiriye du merhela. Merhela dinyayê, merhela axiretê. Xwedê Teala ev heyata vêga dinyayê em tê de ne kiriye ciyê saha ders û telîm û îmtîhanê. Heyata axiretê jî Xwedê Teala kiriye ciyê mukafat û cezayê. Îro em li dinyayê ne. Em di îmtîhanê de ne. Sibê axiret e, sibê mehsûlê heyata xwe yî dinyayê em ê li wir hilînin. Mehsûlê heyata dinyayê tiştê em li dinyayê çi biçînin em ê li wir wê biçinin. Bi vî şeklî em vêga di îmtîhanê de ne. Ji bo îmtîhan were cî Rebbê kaînatê îrade daye însan. Însan xwedê îrade dayiyê de îrada xwe kare di xêrê de jî îstîmal bike, li gorî emrê Rebbê xwe jî kare îstîmal bike. Kare îrada xwe di şerrê de jî îstîmal bike, di xerabiyê de muxalefeta Rebbê xwe bike, muxalefeta ewamirê Xwedê Teala bike. Sinfek însan îrada xwe di xêrê de îstîmal kirine. Îman bi Rebbê xwe anîne û tiştê emrê Rebbê xwe heyata xwe li wê gorê eyar kirine. Di wê rê de dimeşin. Hinek jî riya kufr û dalaletê înkara Rebbê xwe kirine, bûne kafir, ji riya Rebbê xwe derketine, bûne şeytan. Vî şeklê ha însan bûne du sinif. Sinfek misilman in, sinfek kafir in. Sinfê misilman ew in ku ji Rebbê xwe re teslîm bûne, gotine Rebbê ku em û ev alem xuliqandiye, em ji emrê wî re teslîm in. Çi emrê wî hebe ser çavê me, xêr di wir de dîtine. Ê sinfek însan e jî Li ber Rebbê xwe rabûne, isyan kirine, muxalefeta emrê Xwedê Teala kirine, bûne kafir. Bi kafiriyê jî razî tenê nesekinîne, hê li kufrê jî nesekinîne, bûne şeytan. Yanî dixwazin însanê der û dorê xwe jî bixapînin wan bêxine kufr û dalaletê de. Heta ne bi xapandinê tenê jî zor û zulm îstîmal kirine, şiddet îstîmal kirine, tehdîd, kuştin îstîmal kirine ji bo însana ji riya Xwedê meni'h bikin. Ji ber vê yekê Xwedê Teala jî li ser mumina ê ku terefê Xwedê ne, ê ku emrê wî anîne cî, Rebbê kaînatê di nav îbadeta de gelek îbadet ê ku emrê Xwedê hene, Yek ji wan emra jî cîhad e. Cîhada bi ziman heye, cîdihada bi sîleh heye. Cîhada bi ziman teblîg e, ders û telîm e. Meriv emrê ku Rebbê xwe yî meriv pê îman anî meriv ji însanê der û dorê xwe re dibêje, wê emrî meriv teblîg dike ji wa re jî beyan dike. Ê ku bi vî şeklê hanê kê gava însan teblîga emrê Xwedê dike, ehlê kufr û dalaletê, şeytan qîma wan nayê. Dixwazin însana ji riya Xwedê men'e kin, kes bi emrê Xwedê nehese, kes emrê Xwedê hîn neke, neelime, ji bo ku şeytan karibin wan ji xwe re ji menfeetê xwe re îstîmal bikin. Zulm û zora xwe li ser wan bidomînin. Bi vî şeklê hanêkê cîhad, Xwedê Teala cîhada bi sîleh jî li ser misilmana pêşî izin da, piştre ferz kir, emir kir. Misilman ji bo xwe mudafea bikin, ji bo karibin teblîga xwe bidomînin, Xwedê Teala cîhada bi sîleh jî li ser misilmana ferz kir. Bi vî şeklî heq û batil di nav wan de hem bi ziman hem bi sîleh di nav wan de herb û ceng derket. Ehlê kufr û dalaletê li ber Xwedê radibin, dixwazin însana ji Xwedê dûr kin, însan bi emrê Xwedê nehesin, însan di bin zulma wan de bin. Însanê ku îman bi Xwedê jî anîne, dixwazin însan di riya Xwedê de bin, li pey Rebbê xwe herin, tev wek hevdû bin. Çunku hukm û şerîeta Xwedê tê de edalet heye, însan tev wek hev in. Ve dunya ciyê îmtîhanê ye ji bo vê îmtîhana Rebbê xwe bi ser kevin, qazanc bikin. Wî şeklê hanê di wir de ji bo vê cîhad dikin. Bi vî şeklê hanê kê ev herb ji Habîl û Qabîl dest pê kiriye, mucadela heq û batil ji hingî heta îro şehîd hene. Îdî elhemdulillah hemd ji wî Xwedayê re be ku me li terefê Habîla cî standiye ne li terefê Qabîla. Hem ji wî Xwedayê re be me li terefê enbiyayê Xwedê Teala cî standiye ne li terefê Fir'ewn û Nemrûda. Hemd ji wî Xwedayê re be me li terefê sehabiyê kîram cî standiye ne li terefê Ebû Cehla, Ebû Leheba. Elhemdullah me li terefê dostê Xwedê, ewliyayê Xwedê me cî standiye me ne li terefê neyarê Xwedê cî standiye. Hem ji Xwedê re be me li terefê Îslamê cî standiye, em mu'min in Rebbê me ev ni'meta Îslamê kiriye nesîbê me ku me îxtiyariya xwe, îrada xwe me di tercîha Îslamê de îstîmal kiriye ne di a kufr û dalaletê de îstîmal kiriye. Ev ya ni'meteke zehf mezin e. Elhemdulillah me li terefê şehîdê Îslamê cî standiye, ne li terefê xayîn û qatil û xwînfira me cî nestandiye. Ev ya ni'meteke mezin e Xwedê Teala daye me. Ev rê heta ku dinya hebe wê mucadela heq û batil hebe. Heta dinya hebe wê qatil û xwînfir hebin û wê daîm şehîd û mezlûm jî wê hebin. Tekbîr! Bi vî şeklî selam li şehîdê Îslamê be, şehîdê selam li Habîla be, selam li enbiyayê Xweda be. Selam li şehîdê sehabiya be, selam li şehîdê ehlê beyt û şehîdê Kerbelayê be. Selam li şehîdê esra me û temamê esra be. Selam li Şêx Seîda be û yaranê ku pê re şehîd bûne li her cî, ha ê Palo, ha ê Boşatê, ha ê Sîlva, ha ê Diyarbekir li her cî ê ku ji bo vê dawa mubarek Rihê xwe dane selam li wan be. Tekbîr! Selam li Hesenul Benna a be, li Seyîd Qutub a be. Selam li temamê şehîdê şehîdê Îslamê be. Selam li şehîdê Sûsayê be. Selam li şehîdê Behiştî Zehrayê be. Selam Li temamê şehîdê Îslamê bilxase îro şehîdê Gazzayê selam li wan be. Tekbîr! Ev mucadele nasekine. Kafir xwe dixapînin. Mucadela heq heta qiyametê wê bidomîne. Ev xwe biçirînin jî wê ev mucadele bidome. Mucadele nasekine. Daîm wê ehlê heq hebin. Ê mêrxas û qehremanê Îslamê wê hebin. Ê ku çavê zalim û xwînfira derxin wê hebin. Ê ku ji bo îzzeta Îslamê, ji bo xilasiya însaniyetê, ji bo îtaeta emrê Xwedê Teala mal û can û her tiştê xwe feda kin wê hebin. Selam li wa însana be ku li terefê mezlûma cî bistîne, li terefê emrê Xwedê, li terefê Rebbê îzzetê cî bistîne, neyartiyê bi kufr û dalaletê û şeytana re bike. Selam li wan be. Gelî biraya, Îslam û kufr. Ji wexta Hezretê Adem heta qiyametê wê bidome. Îslam dînê tewhîdê ye. Ke Îslam La îlahe îllallah Muhammedun Resulullah e. Bilêrin dîqat bikin. La yanî na ji temamê tiştê ku ne aîdê Xwedê ye, tiştê ku ne ê Xwedê ye, ne emrê Xwedê ye, Redda wê ye la. Red, redda temamê hukmê kufrê ye. Çi dibe bira be, navê wa çi dibin bira bibin. Tiştê ne emrê Xwedê be, ne eqîda ku Xwedê ji me re şandibe redda wê ye la. Însanekî ku redda temamê kufr û dalaletê neke û xwe teslîmî emrê Rebbê kaînatê neke ew ne misilman e. Ew xwe dixapîne. Ji ber vê gere em bi kelîma La îlahe îllahlah re heyata me gereke muwafiqê wê be. Ne muwafiqê wê be em ê xwe bixapînin. Em hay ji xwe hebin. La mucadele ye, la îlahe temamê kufr û dalaletê, taxûta, zalima ji xeyrî emrê Xwedê ê ku qanûna ji însana re derdixin, Redda wê ye. Îslam, mu'min sê tişt heyata wan de gere daîm hebin. Tine bin, aqûbet kotî ye. Yek jê gereke di heyata însanê mu'min de, însanê misilman ku La îlahe îllallah Muhammedun Resûlullah dibêje, redda temamê kufr û dalaleta kiriye, Redda temamê efkarê ku ne aîdê Xwedê ne kiriye, ev însan gere di heyata wa de sê tişt hebin. Yek jê cemaet. Misilman bêserî nabin. Vicûdeke bêserî be miriye. Misilman bê cemaet ne mimkin e bijîn li heyatê bimînin. Pezê bêşivan ya para diza ye ya xwerê gura ye. Başka ji xeyrî vê natinê ye. Di dînê îslamê de ne caîz e yek saetekî misilman bêserî bin. Ne caîz e misilman belawela bin. Gere misilman cemaet bin. Gere misilman serîkî wa hebe. Gere mezinekî wa hebe li gorî emrê wî herin. Enbiya ji bo vê hatine. Xwedê pêxemberê xwe şandine, rehberî ji însana re kirine, însanê ku bi wan îman anîne xwe dane dora wa, li gorî emrê wa rabûne, meşîne. Piştî vê sehabiyê kîram wexta pêxemberê me wefat kirî, hemen di nav xwe de mezinek teyîn kirî, xwe bêserî, bêrehber, bêşivan nehiştin. Wekî dî jî heta vê paşiyê, heta dewleta Osmanî pelişî, misilman mane bêserî, alimê îslamê li her cî rabûn, her yekî cemaeteke îslamî çêkir, misilman bêserî nehiştin. Li Tirkiyeyê li vê dirê ê wek Şêx Seîd, ê wek Ustad Bedîuzzeman rabûn rehberî ji vî miletî re kirin, cemaeta îslamî çêkirin û misilman dawetî cemaetê kirin ji bo misilman nemîne bêserî. Li Misrê ê wek Hesenulbenna rahîmehumullah, lê ê weke Sûriye weke yanî Mustafa Subaî wan, li wekî dî Tirkê, li weke Hindistanê, Pakistanê wa dira Ebû Le'lel Mewdûdî, li her welatekî îslamê alimê îslamê rabûne ji misilmane re cemaet çêkirine, ummet misilman dawetî wê cemaetê kirine. Ve elhemdullah îro Xwedê kiriye qismetê me jî, îro cemaeteke me heye, em ne bê serî û bê rehber in. Elhemdullah serê me heye, rehberê me heye. Ev ê ku li pey di nav sefê cemaeta Îslamê de ne bi destek û alîkariya Xwedê Teala Xwedê wan muhafaze dike ji gelek afat û bela. Li ser me lazim e em vê cemaetê ji însana re bêjin birayê me yî ku hê bi vê nehisiyan em wan jî dawetî vê sefa vê yekîtiya ummetê bikin. A di dua. Misilman bê cîhad nabin. Îslam dînê cîhadê ye. Îslam dînê mucadelê ye. Ha cîhada bi ziman, ha cîhada wekî dî bi sîleh. Li gorî şert û zemana. Şert çi bixwazin, zeman çi bixwaze gere misilman cîhad bikin. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dibê, El cîhadu madin îlâ yewmil qiyame, heta qiyametê cîhad dewam e, beyraqa cîhadê nayê xwarê. Ê ku xwe destê xwe ji vê beyraqê berde, xwe davêje felaketê, xwe davêje dalaletê, dibe xwerê gura, dibe xwerê diza. Lazim e misilman daîmî teblîxa xwe bikin, dînê xwe ji insana re bêjin, dînê Xwedê bilind bikin bikin. Gerek e daîmî li ser mezlûma biqewimînin, li heqê mezlûma bipirsin. Gere daîmî Musulman li ber zalima rabin, pê li serê zalima kin çavê wan derxin. Kes ji Musulmana mêrxastir tine. Mêrxasê Musulmana kesî xwe li ber wan negirtiye. Tekbîr! Tekbîr! Xwedê Teala qîma wî nayê. Xwedê qîma wî nayê di erda Xwedê de kafir kirî de bavêjin, zulmê li îbadê Xwedê Teala bikin, Musulman jî serê xwe bitewînin, ev di dînê Îslamê de tune ye. Dînê Îslamê dînê dawa heqê mezlûm û bindesta ye. Dawa heqê perîşana ye. Însanê mezlûm ku zulm û neheqî li wa tê kirin, dawa heqê wa ye dînê Îslamê. Dînê mêrxasiyê ye, dînê xîretê ye. Îslam dînê îzzetê ye. Îslam ne dînê tirsoneka ye. Tirsonektî di vî dînî de tune. Ê ku tirsonek bin, xwe dixapînin. Ciyê wa di vî dînî de tune ye. Ev dîn dînê mêrxasiyê ye. Li heyata sehabiyê kîran binêrin, li qehremanê li qehremanê sehabiya û tabiîna binêrin, heta îro li qehremanê Sûsayê û li qehremanê Hizbullah li eqtarê erdê tevî binêrin. Tekbîr! Tekbîr! Însan du sinif in. Xwedê însan kirine du sinif. Însan ya terefê şeytan e Hizbuşşeytan in ya însan terefê Xwedê ye Hizbullah in. Ji xeyrî vê natine. Hizbullah ew e ku li ber kufr û dalaletê, li ber zulmê, li ber zalima serê xwe bilind dikin. Ê terefê Xwedê ne terefê sertewandinê ne. Çunku Xweda dibê, Welillahil izzetu welirasûlihi welilmu'minîn. Izzet heqê Xwedê ye, heqê Pêxemberê Xwedê ye, heqê mu'mina ye izzet. Gelê biraya, a sisiya jî ev e. Îslam dînê camiyê ye. Însanê terka camiyê bike, ew însan xêrê ji xwe nabîne. Îslam dînê mescidê ye, dînê camiyê ye. Çunku camî mala Xwedê ne. Eger em hizba Xwedê bin, eger em terefê Xwedê bin, gere eger em mu'minê bi Xwedê bin, nabe em terka mala Xwedê Teala bikin pişta xwe bidine camiyê. Em viya baş bizanibin, Îslama bê camî tune. Îslama bê mescid tune. Temamê enbiyayê Xwedê Teala hurmet dana malê Xwedê Teala ew der merkeza mucadela wa bûye. Hezretê Îbrahîm bavê temamê enbiya a. Kabe Mescidul Heram bîna kir wî kurê xwe Îsmaîl. Xwedê emrê wa kir Mescidul Heram bîna kirin. Ve bû merkeza mucadela wan. Însan tev dawetî mala Xwedê tev dawetî mescidê kirin. Ewî û kurê xwe Îshaq jî di hinek rîwayeta de wî û kurê xwe Îshaq Mescidul Aqsa bîna kirin. Însanê nêzî wê de jî dawetî wê dirê kirin Mescidul Aqsa. Hezretê Dawid Hezretê Suleyman jî bîna a wê nû kirin, wê diha mezin kirin û diha ew kirin însan dawetî wê dirê kirin. Sê mescidê muhim hene. Yek jê jî Mescidul Mescidun Nebewî. Pêxemberê me jî Mescidun Nebewî li Medîna Munewwer ava kir. Îslam dînê camiyê ye. Pêxemberê me tevî ewqa muşrika zulm lê dikirin, ewk dikirin, çi eziyet didanê, dîsa terka Mescidul Heramê nedikir diçû camiyê. Li mêj diçû li Mescidul Heramê li mêj dikir. Ebû Cehil muşrika dihatin eziyet didanê, bizanê heywana haşa davêtine ser pişta mubarek. Eziyet û fire dîsa Resûlullah terka mescidê nedikir. Wexta çûye Medînê jî ewil Mescidû Quba înşa kiriye, piştre Mescidû Nebewî înşa kiriye, rojekî bê camî nemaye. Binêrin, Îslam dînê camiyê ye. Hezretî Umer di camiyê de şehîd bûye. Hezretî Elî di camiyê de şehîd şehîd bûye. Şehîdê Sûsayê jî ji ber vê di camiyê de şehîd bûne. Tekbîr! Tekbîr! Eger em li pey Pêxemberê Xweda bin, em li pey sehabiyê kiram bin, em li pey ehlê beyt bin, Em li pey şehîdê xwe bin, Gerek em terka camiyê nekin. Camî mala Xwedê ye. Însanê pişta xwe bide mala Xwedê û xêrê ji heyata xwe nabîne, wê be xwerê gura ya ê bibe xwerê xwerê weya xwe weya xwe tê be para diza. Ji ber vê camî zehf muqeddes e. Êdî Xwedê Teala Celle Celaluhu me ji pey riya enbiyayê xwe neqetîne. Xwedê Teala sefê bi me nede guherandin. Xwedê ev sef kiriye para me, Xwedê heta nefesa me yê paşê me di sefa xwe û enbiyayê xwe û ewliyayê xwe û şuhedaa de Xwedê Teala me bihêle. Rebbê kaînatê şehîdê me me nede ji bîr kirinê. Rebbê kaînatê camiyê me me nede ji bîr kirinê, terka camiya me nede kirinê. Rebbê kaînatê terka cîhadê me nede kirinê, zilletê neke para me. Ma terekel cîhade qewmun illa zelle. Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem gotî ê ku terka cîhadê bike zelîl dibe. Ha Rebbê kaînatê terka cemaetê me nede kirinê, me bê serî û bê şivan bê cemaet nehêle. Ha Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ê ku bimire Bey'eta îmamekî misilman di stûyê wî de tine be bimire bi mirina cahiliyetê diçe. Xwedê Teala me mirina cahiliyetê me nebe. Rebbê kaînatê vî dînê xwe yê mubarek li ser me û ser miletê me û li ser temamê dinyayê ser temamê însaniyetê bike hakim. Xwedê Teala stûyê zalima, xwînfira, kafira, terefê şeytan, hizba şeytan, Xwedê Teala wan jî mexlûb bike. Suları sarsan bir mücadele.